Doktor Mehmûd Ebas şirovekarê siyasî dê li gel me be em hinek ji van karvedanan nerazîbûnê Kurdan nebeşdarîkirina wan di Kongreya Diyaloga Niştîmanî de ya ku li Şama paytexta Sûriyeyê birêve çibû hinek pirsan arasteyê wan bikin. Doktor tu gelek bi xêr hatî. Doktor Roj baş. Yanî renge ya tiştekê neçavarêkirî bû ku yekem diyaloga niştîmanî kongreyeke vî awayî berfireh bê encamdan pêkhateyeke serekî ku Kurd in li Sûriyeyê tê de beşdar nebe. Hûn xwendinê we tevî van karvedanê hene û ev kongreye jî hate lidarxistin, bûne beşdarîkirina Kurdan bo çi vedigerînin? Silav rêz ji te re ji bînerê delara. Bi taybet di berî heme çi ez bêjim ev kongir bi taybet heme tişt tê de hebû bes ne neştîmanî bû. Neştîman tê de hazir nebûbû. Yanî ew axiftina neştîmanî niza çilo xistine nav de. Ya di dua ne kongreke gelekî berfereh bû welew gelek endam tê de amade bûn lê endamê ku parçekî tenê dimesilêne rêke tenê rûkî tenê dimesilêne. Di dimêzênê piraniya Hêzê hêzê Sûrî dî yanî çê di warê netewî de bê çê di warê olî de bê tê de amade nebûne. Rast e bi hinek filah tê de Siryan aza amade bûn. Hin ne ji yê Heyet Tehrîr Şam tê de aza amade bûn. Ew jî ji bo nî ku wê veşartinê wê rûyê nexweşik bidine xuyakirin ji nav dewletî re. Nebûna yanî hazirbûna miletê Kurd ew hêza Kurd tê de amade nebû bi taybet di sê çar xal tê de hene. Yek jê bandoreke navdewletî yê heremî bi taybet li ser hikûmeta demkî ya Sûrî îro heye. Çi biryara ku derdixê Bi te bê me awamirê wê na û bi taybet Tirkiye yanî bê awamirê wê ne nameşê û yek ji xalê ew dikarê bêje bercewendiya Emerî Tirkî bi taybet ew e ku maletê Kurd negihê mafekî ku weke ku Kurd dixwazin. Heger mafekî Kurdî bidine wana gereka weke ku Tirkî dixwazê ya wekî ku ew kesê ku daxwaziya wana ne ji hêza Kurd re ye. Wê sed sûcî peyde bikin, em dostê Kurdan e, em bi Kurda dixwazin, em ê mafê Kurda bidine wana lê weke ku em dixwazin. Di vê de de ji ber wilo ji kê hebûna ew amadekirina vê kongirê ji destpêka xwe ve, çi ji komîta ya hazirkirinê ve û çi ji lozingê wê re ew sistêma ku pê ser hate danîn, nekete wê bercewendiya neştimanî de. Nekete wê bercewendiyê de ku heme hêzê dî di hundirûyê Sûrî de yê ku şer kirine di roja ewil de berî ve heta va kesê ku îro ser hikûmeta Sûriyê berî wana bi şeş heft sala xwîn danîne wek bi taybet Kurd yê ku xwîn danîne ji 2011 ve ji 2004 ve me xwîn daye di vê şoreşa Sûrî de û nehat nehatine amakirin bi tebekê demekê ku dostin ser hene. Çima ne amade kirin? Bi çi riyê nehate amade kirin? Yek jê nehiştin ku saziyê bi navê mileta bi axivê amade bê, xemnakê wê xwestin ku heta 10 û 100 kurdî jî hazir bên, di nav 1500 kesî de wê ti dengê kurda wê nemînê di wê dê. Bes wextê ku îro bê xuyakirin weke neteweke di wê dê de amade bibe, hingî wê rola wê bê xuyakirin, eva hena dana alîkî jê. Ya di dua yanî wextê ku komîta hazirkirinê avade kirin tu dimêzênê heft kes ava ame anîn û xweş dizanin û miletê Kurd hêza di dua ye di hundirê Sûrî de gereke bi kêmasî yek di do Kurd tê de hebana. Hingî ku karî bû bêjê bi navê miletê Kurd ew bi navê hêzê Sûrî timam tê de amade ne. Ez bi xwe dimêzênim çima amade nebûna Weke ku min got yek ji xalê wê ne û Tirkî dixwaze Tirkî Sûriye wek ku rengê ku ew dixwaze ew hazir bibe. Di mêzênê heta ji sînorê ji sî yanî ji ji nav dewletê Ereba jî kişandiye xistiye nav yanî ber destê xwe de. Ya di dua dixwaze fişarekê berdê ser hêza yanî dewletê peyman yê ku bi hêza Kurd re îro amade dike Ewropî û Amerîkî dixwaze wana jî ke ji hundirê Sûrî derxê bi taybet ji Rojavayê Kurdistanê derxê ji bo nî ku karibe îdanê bi fişara wê na ser hebûna Kurd zêde bike. Ev yanî tu dimêzînê yanî nebûna Kurd ew ne daxwaziya miletê Kurd weke bi sazîkê hazir bin yanî bi tevgera xwe Kurdî hazir bin ew qebûl nekirin ji bo nî ku karibin fişar ser hebê. Di bin navê netewî de Ev rola hetima meşandin. Renge ew xalên ku te xwestin tu amaje pê bikey hîna mabin jî lê. Kongre dikare armancên xwe bi cî bîne weke wê danîne ji ber ku gelek mijarên çarenivîssaz yên Sûriyeyê hene, dahatiya vî welatî ye, sîstemeke birêvebirinê ye, meseleya pêkhateyan e. Bi neamadebûna Kurdan dikare van armancan pêk bîne. Ev e li aliyekê. Li aliyê din bo Kurdan çawa ye? Mezin dewletê ew dikarê bêje komarê şimûlî weke komarê diktator yê ku dixwaze sistêmekê avakê bi ringê xwe li cem wî ne nexema nîvê milet pêr nebe ne pêre bê sêr bê milet ne pêre bê çi kongir bê çi daxwazî bin çi karê ku pê rabê her tim ji cem wî ne serkeftî ya. Ti cara nabînê kêmasî tê de. Rexnê ku li ser bê kirin ti cara yanî hisa wek rexna nake. Ji ber wilo ji kê tu dimêzênê hemû kesê ku îro li aliyê vê komîtê li vê aliyê vê kongirê amade bûna hemû jî dibê komîte kongireke serkeftî ya. Di bingeha xwe de ti serkeftir nîne. Ji aliyê daxwaziya ve ne serkeftî ye, ji aliyê amadebûna nî hêzê Kurd yê hêzê Sûrî timamî ne ne serkeftî ye, ji aliyê piştgirtina miletê Sûrî jê re ne serkeftî ye, ji yanî ji aliyê heta piştgirtiya navdewletî re jî ne serkeftî ye. Ev timam dê xuyakirin û ev kongir wê ne bi serkeftî bê, ev dibêzêne ji ber wilo ji kê ez ne dibahwerim ku di bin siha neştimaniya Sûrî de wê tiştekî ser bixê. Bes li gor daxwaziya xwe wê ser bixin. Yanî wê çi hikûmetekê amade bikin? Gelo bes ev hikûmet bi navê welatê Sûriye? Gelo ev hikûmet wê karibê dûrpêçkirina ekonomî ya ku Amerîka û Ewropa ser danî hilênê? Gelo wê dewleta bikişîne ser xwe ku ji bonî avakirina Sûrî? Ez ben di baweriyê de me. Mêzênê beryarê navdewletî timam. Qisûrê me kire belkî min zêde kibêdê. Beryarê Amerîkî ji kê û yê yê Ewropî ji kê û heta dewletê ku yê biçûçikî bê. Yek ji xalê giring dibêje divê em ê piştgirtiya Sûrî bikin di wextê ku mafê miletê mileta tê de me ku bi taybet mafê miletê Kurd ser yanî serrast bikin. Yek ji xalê bê ne gereke ne navendî bê. Sistêma navendî weke ku pê amaje kir birêz Serok Mesûd Serok Nêçîrvan Berzanî xweşik ev naha daxuyakirin û ev nama Bahor dikim nama rast e bi navê yanî ev Serok Nêçîrvan Barzanî navêt bes ev nama Amerîkî ye Ewropî ye timam ji ji Sûriye ji hikûmeta Sûrî re û ji kesê ku fişarê diberde ser hikûmeta Sûrî bi Tirkî re. Ev nameke gelekî girîng e. Bê amadebûna hêza Kurd di wir de ke netewa Kurdî di wir de ez bahor nakim ev ser bikeve. Wextê ku ser bikeve bê dewleteke dişî diktatorî weke wêna weke rejîma Beşar Esed. Baş e doktor. Niha Kurdan zanîn bo piştguhxistinê jî û bo nedawetkirinê, boy ku cî negirin di kongreyeke vî awayî de, boy ku meselen metirsiyek êdî dirûst bibe, kengî çi tiştekê din dê wisa li wan bikin aliyên din yên Kurdî ku hevdu bigirin, meseleya kongreyeke yekgirtî Kurdî-Kurdî, hemû alî tê de beşdar bibin, yekdeng bibin, çi tiştek niha maye li pêşiya wan ku Êdî rûnin ser yek maseyê. Pirseke gelekî giring e û ev na daxwaziya hemî hêza Kurd e. Daxwaziya gelek mij yanî gelek caran min nivîsa min daxwaz kiriye. Di vê demê de yanî hêza Kurd gereke ne lê bigerê ka mê çilo bibine yek. Gereke xaleke gelekî yanî weke ku dibêjî teng e. Projeke bi navê miletê Kurd amade bikin. Komîtene bi navê miletê Kurd amade bikin ji heme aliya ve, ew komîteke siyasî bê, komîteke leşkerî bê, komîteke aborî bê, komîteke civakî yanî rewşenbîrî bê. Ev komîtê ha karin giftûgoya bi hikûmeta Sûrî re bikin û mafê miletê Kurd ne mafê ku bibê wezîrek hebe ya mafê ku çend hindek hinek di edayê berleman de bin ya mafê heta sedî ji kê bixê vê kongreha de ev ne mafê miletê Kurd e, mafê miletê Kurd mafekî netewa Miletekî ser xaka xwe ye, miletekî cografya wî ye, doza wî ne, doza ma, doza miletekî timam ye. Ji ber wilo ji kê hêza Kurd çi jê tê xwestin? Kongrekê amade bike heme hêza Kurd tê de me yanî çi ji kê hêza Kurd dixwazim? Yanî yê îro yê got serdest, yanî Encûmenê Niştimanê Kurdî, Rêveberiya Xweser ev na divê îro yanî Çi qasî karibin ji hêza Kurd ji hemû parça komîtekê kongrekê ava kin hemberî vê kongreha û yanî bidine xuyakirin kongreke netew neştîmaniya neştîmaniya ya herema ku îro rêveberiya xweser li ser e ev ev kongreha Bidine xuyakirin neştîmanî çi ye? Hingî karin îdarekê wa komîte ji vê ji vê kongrê derxin û têkiliya bi hikûmeta Sûrî re bikin. Bidine xuyakirin ev kongraha di bin siha. Daxwaziya milet timamî de ne mafê mileta pêk tînî û ne dikarê yanî yanî Sûriyekê ji vê ez wek gotî xirabûna wê ne xilas bike. Yanî ji hêza Kurd tê xwestin ez bawer dikim di vê kêlîkê 3-4 xalê kirin ti cara yanî weke vê kêlîkê Hêza navdewletî û Amerîka, Ewropa û timam weke vê kêlîkê dîroka Kurda da heqa piştgirtî ji wan re nehatiye kirin. Vê piştgirtiyê gereke winda nekin. Dê çê bibe Ev îro. Dê çê bibe meselan ji wê yekê derkeve ku daxwazî ji Kurdan bê kirin yek rêz bibin. Di li ser erdê ev yeke dê çê bibe piştî ev kongreye bi vî awayî hate daxistin û beşdarî nebûna wan. Min fêm nekir xweşka. Yani ev tişte dê bi cê bibe hêsan e. Ez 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 bawer dikim. Aliyan heye. Ez bawer dikim hêza Kurd îro yani tiştê ku ez his dikim tiştê ku name ji mir tên tiştê ku ax giftugo axiftinê ku hat kirim hêza Kurd ji heme aliya vê jî niha teban hêza Kurd bi taybet îro yê ku giftugoya dikin ji bo nêzîkbûnê piştî Banga birêz Serok Mesûd Barzanî û rûşnayîna bi Kak Mezlûm re yanî ez bawer dikim îro amade ne ku ev yanî giftûgo çêbibin, ev têkilî di navbera wan de çêbibe. Yanî ez bawer dikim hêza Kurd ku ev vê gavê bavêjin, hêza Kurd di wê astê de ye ku karibe bi rastî fişara xwe ser Iraq ser hikûmeta demkî deynê û heta heta ku bandora Tirkî ji ser hevê karibe wê karibe bigihê armancekê. Ji ber ku ev hêza Kurd wextê ku wê nêzîkbûnê cem xwe çê bike û ev amade yanî hemê milet wê çî dixwazê û ew bi xwe her du alî jî viya dixwazin. Tiştine besîtî dîtêl dibin yanî vegereke va tecawiza va çitê yanî yê nakokiyê biçûcik nav xwe de hilînin. Bes xalek li vê dê de heye. Ez hêvî dikim tiştê ku ez dibînim ev sê çar heftîna bangê ku ji Encûmena Nîştimanî Kurdî de dikin û heta yê ji Rêveberiya Xweser dixwin carna mesela navendî û ne mesela federaliya Kurdî hinekî lawaz dikin, kêm dikin. Di sê biryarê wa de behsa federaliyê nehate kirin. Ev tiştekî gelekî metirsî tê de heye û xetara jî kê. Gereke ji banga federaliyê û lamerkeziyê ne yanî lamerkeziyê kêm nebê. Dema ku banga wan a, daxwaziya wan a ji vê kêm bû, hikûmeta demkî ji kê û dewletê yanî weke Tirkî wê rê tê ve bibînin wê hê mafê kêmtir bidine wan a. Ji ber ku ino Amerîkî bercewendiya Amerîkî îro çi dixwazê? Bercewendiya Amerîkî gereke Sûriyeke ne lamerkezî bê û federalî bê. Ji bo hebûna wê ne bibê di hundirê Rojavayê Kurdistanê de bibê hebûneke siyasî navdewletî di bin siha Neteweyên Yekbûyî de. Hingî karê têkîliya bi hêza Kurd re bike di warekî federalî de. Heger vê bandê û va beyanê wana halo vê federaliyê kêm bikin, ez bawer dikim tiştekî gelekî şaş e û cihê şermezayî ye û ez hêvî dikim vê behsa aliyên navdewletî kir. Bo nimûne Amerîka ye, va Rûsya ye, va em dibînin gelek behsa destwerdanê Tirkiyeyê tê kirin te meseleya rêveberiya niha şer'a dike. Doktor, Bi wana ev qonaxe li Sûriyeyê çavdêrî kirine yan jî kengî helwestê cidî derdikevin, bi taybet girêdayî be bi Rojavayê Kurdistanê, bi Kurdan va gavek hate avêtin di meseleya pêkanîna meselen serokê niha yê Sûriyeyê yê Komarê Sûriya ku ev Ehmed Şer'e hatiye û ew ew kesên ku hatine hilbijartin niha îdare dikin û piştî wê jî ev kongre hate lidarxistin. Yanî eve rengekî zelal, sûretekî zelal yê Sûriyeyê nedaye aliyên navdewletî bo destwerdanê? Na, heta vê kêlîkê Koçka Spî jî kê û Pentagon jî kê û yanî Wizareta Bervanî ya Derve ya Amerîkî jî heta niha didine xuyakirin direkt bê endirekt bê inûhê hikûmeta Sûrî li cem me ne zelal e. Ji ber wilo jî kê tu dimêzênê Axiftina ji bonî dorpêçkirinê ser Sûrî hilênin yanî ew dorpêçkirina Sîzer ya ji ser hilênin heta niha ser nayê axiftin û heta niha jî têkiliyê giring bi Sûriyê re nayê kirin û heta vê kêlîkê jî tu dimeyzênî ne axiftina Amerîka li ser Sûrî û ser pêşeroja Sûrî heta niha neaxivî ev ne axiftina wê ne demeke ku gelekî hê dixwînin bê ka wê çi çêbibê ser Sûrî yanî Ewropî rast gavin avêtin dibêjin Tevî mercên danîn, heger têkiliyê we bi Sûrî re bi Kurda re hebin, heger Sûriya neke la merkezîk bê avakirin, em ê wa dorpêçkirinê ekonomî ser we bihilênin. Dibînê heger dideynin yanî merca li pêşiya Sûrî deynin. Bes ez weke ku heta vê gêlgê dimeyzênim. Dewletê giring çi Rûsya jî bê çi Amerîka û çi heta Ewropî jî ke heta vê kêlîkê zelalbûneke di hundirûyê Sûrî de nabînin. Ji ber ku şaşî yanî nakokiya dibînin, nakokiya di nav axeftina Ehmedê Şera û Şêbanî de dibînin wezîrî wî nayê derve ve û di nav di warê praktîz de hundirû de. Yanî tu dimêzînê nakokîke gelekî giring di navbera Kongira Neştimanî Sûrî de hate kirin û di navbera axiftina dî Ehmed Şer'î beriya du roj sê roja hate kirin. Ên wela em dixwazin heme mileta re bikin. Bes dibêje wextê dibê heme kesê bi Sûrî re bikin pêş re dibêje dibê na em sistêma me federal me nayê tebqandin, sistêma la merkezî ji me nayê tebqandin. Weke weke ku bêjin û em sistêmeke li gor kêfa xwe dideynin. Ev li cem dewletê girîng weke Amerîka û Ewropa wana Evana qe nayê qebûlkirin. Nîne dewletek ku go la merkezî lê neyê tebqandin. Nîne dewlet go federalî neyê lê tebqandin. Serê 70% dewletê dinyayê federalî ye. Çima li Sûrî nayê tebqandin? Ev dewletê ha vêna xweşik tê xwînin û ez bawer dikim ku ser vê astê bimînê wê wê yanî Sûrî wê ti yanî gavê xweşik neyavêtin û ti avakirinê nêkin. Ez bi xwe dimêzînim heta di vê xalê de bi taybet ez dûr nabînim ev êrîşê Îsraîl yê ku îro hatine kirin û dih hatine kirin li dora Der'ayê û li Keswayê kirin name bûn ji Kongira Sûrî Netewî Neştîmanî re û wextê ku gotin nam em la merkeziyê qebûl nakin wextê ku Ehmed Şer'ê got ku em la merkeziyê qebûl nakin weke ku namek ji şiyandin û em sulteke diktatorî weke ya Beşar Esed yanî di bin siha Îslamîke muteterif de em qebûl nakin. Ev name bû ez bawer dikim ji wê axiftinê re û ji wê biryarê re jî. Doktor gelek spas bo şiroveyên we. Doktor Mehmûd Ebas ji Teksas ya Amerîkayê tu li gel me bûyî. Doktor bi xêr bimînî.